Hatiye ser parlemanê ku tiştekî bikin bi rastî jî Kurd ne. Eve sê heyva maaş nedan. Yo wel qutobî hotî neşid bixînî. 7 sal xizmeta hay paş hatiye. Bila pêşmerge ve serê 13 heyvan ez berokê şerî nebûne. Elo, Televîzyona Badînan Sade, bernameyê vedeng e? Dembaş bînerên hêjayên kanalê Badînansa bînerên taybetên bernamê vedeng. Xoşhal im careka dî wekû pitiriya xelekên borî ez Dilovan Hesen hatîme xizmeta we. Bi wê hêviyê ku em bişên bibine beşek ji bo çareserkirina rewşa nihaya Herêma Kurdistanê wekû her car ku em amajê pê didin. Bibine mînberek ji bo gihandina dengê azad û dengê rasteqîne ji bo berjewenda giştî. Hêjayan beriya em babetê vê xelekê destnîşan bikin, beriya ku em çine nava babetê de ez dixwazim amajê bi xalekê bidim ku heftiya borî çawaniya erzankirina bazarî babetê serekî xeleka bernameyê vedeng bûye. Tê de çendîn pirsyar, çendîn boçûn û rexne hatibûn pêşkêşkirin. Yên ku pêtivî bersivdanê me bizav kirin ku em gehîne civata parêzgeha Duhokê û ji bo bersivên we yên hêja bêne dan ku ev e her armanca me ya sereke bernamê vedeng e. Lewran bi xoşhalî ve Dilvî Nêrwey seroka Lijna Dîvçonê ku ew jî bajêrvanî û hatinûçûnê pê ve girêdaye. Pirsyarên me, boçûn û rexneyên me wergirtibûn, heman dem de bi şêwê nivîsîn, bersiva me de piştî ku dê çendîn kombonan de amaje bi xalan kirî ku li gel parêzgarê Duhokê, gel kombona gel qaymiqamî, kombona gel lijnê dî. Lewran ewên ku hatîn bersivdan ez dixwazim vêrê bi kurtî amajê pê bidim ku Dilvînxanê wî awayê bo me destnîşan kirîn. Êk, Gazin de hatibû kirin ku bihayê taksiya ji Amediyê bo Dêrelokê û Şêla Dizê 2000 dînar di vê qeyranê de gelek in. Dilvînxanê amaje pê da ku di kombînê de biryar hate dan civata parêzgeha Duhokê biryar da her hêleka veguhastinê hezarek jê bihête kêmkirin. Nimûne ji Amediyê bo Şêla Dizê ku 2000 dînar bûn bûne 9000 dînar. Ewên ku 8000 bûne heft, yê neh bûne heşt. Wate Her hêlekê hezarek ji kiriya neferî hate xwar. Ev ew ku civatê wek Dilvînxanê amaje pê day. Dîsan gazindawê çendê hate kirin ku Wezareta Saxlemiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar daye bihayê klînîkan, dîsan nojdarên didanan, bihayê hindek neştegiriya erzan bikit. Lê bo çi neçûye biya vê bi cih înanê de eva pirs bûye. Amaje pê yekê hatiye dan ku çinkî ew biryarên Wezareta Saxlemiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dayîn, hindek nakokî, hindek lêktênegihiştinek di navbera sendîkan de hebûne Silêmanî, Hewlêr, Duhok. Lewran ew biryare neçûyne di ya vê bi cih înanê de û heya ku tefahumeka baştir, heya ku lêktêgihiştineka baştir di navbera sendîkayên parêzgeha Duhokê de an Kurdistanê de hebit, ev biryare dê te praktîk kirin. Dîsan Gazin da wê yekê hebû ku torên civakî, pirêkên Facebookî, peycê vedeng daxweş mal bû kirin. Bo çî li Duhokê kiriya kareba malîdey her empêrek bi 12,000 dînaran e, bo çî li Silêmaniyê bi 6,000 dînaran e. Dilvîn Xanê wek seroka Lijna Dîvçonê li civata parêzgeha Duhokê di ronkirinekê de pirêka nivîsînê gotiye me li Silêmaniyê ji demjimêr pêncî êvarî heta duwazdeh bi şev Kareba malîdey eger hat û kareba niştîmanî nebû, kareba malîdey dihête berdan. Ji pêncî êvarî bo duwazdeh şev. Lewran her empêrek bi 6000 dînaran hatiye hesabkirin. Beraber wê çendê li Duhokê ku ji heftî spêdê heya ku 12 şevê her demê kareba giştî nema, kareba malîdey pêtiviye bo welatiyan bihête berdan. Wate spêdê bit, nîvro bit, şev bit, çi demê hebit navbera heftî spêdê bo 12 şev. Wate li Duhokê walîdên ehlî pitir kar dikin, wate saetan pitir karkirinê heye, lewran li dîv saetan 12,000 dînar hatine danan. Civata parêzgeha Duhokê pêşînara wê çendê kiriye. Eger hat û xelkê Duhokê wek wê Silêmaniyê pêxweş bit ku ji pêncî êvarî heta 12 şev kareb wî demî bête berdan ya malî dan, Duhokê gotî li gorî gotina Dilvînê ne bi tenê 6000 belku amade ne em pêrî bikine 5000 dînar lê eger li dîv demê Silêmaniyê kareba malî de bête berdan. Dîsan bihayê panzînê ku gelek raya giştî pê ve mijîl bû bo çî li Silêmaniyê. 500 e, 550 boçî li Duhokê ji 500 e bo 650 e, wate ferqê hebû. Amaje pêrî jî hatiye dan ku li Silêmaniyê rêka Hacî Omeran dîsa minafisa bazirganiyê li Silêmaniyê xurttir bûye, li Duhokê ev çende nebûye, li Duhokê panzîn bi zehmettir dest keftiye. Teman dem de xudanên panzîxanên Parêzgeha Duhokê bo civata parêzgehê hatibûn gazîkirin. Biryar hatiye dan ku li demekî gelek nêzîk panzîxane biryara kêmkirina buhayê panzînê bidin bo 500 dînaran. Wek ku ez dizanim jî ku min dîtî jî li panzîxaneyekê li bajarê Duhokê bo 475 dînaran lîtra panzînê hatiye kêmkirin. Helbet eger bi vî awayî di xizmeta berjewenda giştî welatiyan de bi cihê destxweşî ye. Dîsan Kiriya xanî û şoqeyan û buhayên hatinûçûnê û kelûpelên jiyana rojane ku yek ji tewerên serekiyê babetê heftiya borî bû. Amaje pê hatiye dan çunkî bazarê Herêma Kurdistanê bazarekê azad e, hikûmet neşêt fişarê li ser xwedanên şiqa û xaniya wan bikit ji bo ku buhayê kêm kir. Lê teman dem de dişêt daxwazê ji wan bikit ku harîkarê di xelkê bin. Wate hikûmetê bi hîç şêwekê neşêt Biryarê bidin neşêt fişarê bixite ser çunkî bazar azad e. Pêşniyara ku hatiye kirin ji bo ku kirê erzan bin, ji bo ku hatinûçûn û kelûpel erzan bin, daxwaz hatiye kirin an jî pêşniyar hatiye kirin, bac û dîsan gumirk rêjeyên gelek kêmtir ji bazirganan bihêne wergirtin, ji xwedanê şiqa û xaniya bihêne wergirtin da ku wextê bac li ser dikana kêm bibit kirê erzan bit. Wextê kirê erzan bit tomatîkiyen Bihayê kelûpelan jî dê erzan bit, ew hêceta ku xudanên şiqa û xaniyên şîn bêjin kirêder dikite bihane, dê hête bin bir kirin. Lê dawiyê jî hewlatiyekê pêşniyar kiribû ku mûçe xaneşîn e û 220 hezar dînara wergirte ez barim. Pirsyara wê kê kiribû aya padaştkirin an jî mûçê wî ev biryara dawiya hikûmetê de bo helgirtina mûçeyê dê jê girit. Li gorî pêzanînan Wezareta Aboriya Herêma Kurdistanê, Gotî 15 sedê moçê xaneşînan jî dihête kêmkirin. Lê beramber vê çendê pêşbînî tête kirin ew wezaretên moçê wan gelek kêm taybet jî wekû hatî gotin yên kêmtir ji 400 hezar dînara ev biryare jê negirt. Lewran heta niha jî eve cihê şikê ye. Bîneran eve ew pirsyar bûn daxwazî bûn yên ku hatîne pêşkêşkirin heftiya borî bo bernamê vedeng bi xoşhalî ve Me jî gihandine Dilvî Nêrwayî, Seroka Lijna Dîvçûnê li Civata Parêzgeha Duhokê û li gorî şiyanan bersiv hate dan. Lewran bi navê bernamê Vedeng, navê kanalê Badînansa spas bo Dilvîn Nêrwayî, Seroka Lijna Dîvçûnê wan hevalên gelmeda harîkar. Hêjayan bo vê heftiyê ku em dê behsê babetê vê heftiyê kin. Rewşa fermanberan û planên hikûmetê ku tewerên bine babetê serekî ew e, Weko diyar li pitiriya bajarên Kurdistanê, taybet jî li Silêmanî û Helebçe û beşek jî Hewlêrê, baykota dewaman hatiye kirin. Pirsyar ev e, erê baykotkirina dewamê dê bite çareserî ji bo rewşa fermanberan? Dîsan, ev rewşa niha li herêmê hey, îflasiya xelkê, baykotkirina dewamê, nedana mûçeyî, nîv mûçe, em şên bêjin bi rêjên cuda hatin kêmkirin. Aye ev e nabite rêxweşkerek ji bo ku gendelî di nava dayrên Hikûmeta Herêma Kurdistanê pitir ser hilbidet. Nimûne demê ku fermanberî mûçe nebit, dê berev bertîl werkirinê çi dîsan xemsariyê di karî de karê bi duristî nahête kirin, dewam dê berelayî bit. Pirsyara sê, biryara kêmkirina mûçên hindek wezaretan û hêlana hindek wezaretên dî. Aya ev e dê çend ferq û cudahiyê di nava çînên civakî de peyda kir di nava wezaretan de. Ya ku dawî em pirsyar bikin. Beramber nerazîbûna xelkê û baykotkirinê û îflasbûnê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê çi plan heye ji bo vê rewşê? Hêjayan wekû diyar ku staylê bernameyê vedeng li destpêkê raportek derbarê wî babetî tête pêşkêşkirin yê ku em terh dikin. Niha jî em û hîn pêk ve bîneriya raportekê bikin ku hevkarê hêja Mehdî Mehîdî xwendiye. Bîner bin xizmet dê jê vedeng bît. Piştî li roja Yekşembiya borî rêkeftî heftî vê heyvê Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê weko êk ji pêngavên bi cih înana projeyê çaksaziyê xiştê nû yê dana mûçey ragihandî ku milyonek û 400,000 mûçexoran vedgirît ku ji du xalên serekî pêk dihêt ya yekê mûçeyê fermanberan bi rêjeya 15 heta 75 ji sedê dê kêm ken ya duyê kêmkirina mûçey bi tenê ji Wezareta Pêşmergeyê û Navxwe digirîtin. Vê biryara hikûmetê nerazîbûneka tund li dîv xwe îna û li dijî kêmkirin û gîrobûna mûçeyê çend rojeke fermanber baykota dewamê dikin û dihêne ser cadeyan. Polîsên Hewlêrê li dijî pênedana mûçeyên wan xwenîşandan encam dan. Hevdem li parêzgeha Helebçe û her du qezayên ku Yewraniye, karmendên Wezareta Navxwe û xwenîşandan encam dan. Her wisa li hindek ji kolîjên Hewlêrê jî baykota dewamê hate kirin û mamosta neçûyne holên xwendinê. Li qeza Pêncwîn jî baykota dewamê ji layê fermanberan û hêzên navxwe ve hate kirin. Hevdem li hindek deveran karmendên beşê hewarhatina bilez li nexweşxaneyan baykota dewamê kirîne. Saxlemiya Silêmaniyê daxwaz diket ew jî wekû pêşmerge û navxwe bihên hesab kirin. Zêdebarî wê yekê rêveberiya kareba heman bajêr gefên birîna kareba nîştîmanî kiriye eger mûçeyên wan nehêne dan. Her di berdewamiya karvedanên beramber biryara kêmkirina mûçeyî her zûy Êketiya Mamostayên Kurdistanê liqa Helebçe ku sinûrê perwerdeyên Helebçe, Şarezor û Seyid Sadiq û Pêncwîn bi xwe vedigirît, xiştê nû yê dana mûçeyî red diket û serokê liqê jî dibêjît, bi vî awayî dê pitir barê mamosta û fermanberan giran bît. Êketiya Fermanberên Kurdistanê di konferansekê rojnamevanî de xişteya nû ya mûçeyî red kir û serokê Êketiya Navbirî ragihand, Fermanber çaverêyî padaştî bûn nek sizadana bi kom. Yusuf Osman, Serokê Yeketiya Fermanberên Kurdistanê di konferansî de daxwaz kir, mûçê xanenşîna neyasayî bihête ragirtin, her wesa mûçê heyva neh bihête dan û cudahî di navbera çînên mûçexoran nehête kirin. Di konferansî de Yeketiya Navbirî şeş xalên daxwazî arasteyî hikûmetê kirin. Ya yekê, rawestandin û karnekirin bi paşekefta zorî bi wî xiştê bi serdam û dezgehên hikûmeta herêmê de hatiye dabeşkirin. Ya duyê, temamkirin û pêdana mûçê heyva neh yê 2015 nehêlana cudahiyê di navbera çîna mûçexoran de. Ya siyê, karnekirin bi rênmayiya darayî ya jimare 11 ya sala 2016 ya taybet bi pile bilindkirinê ya pilên wezîfî ya fermanberan. Ya çarê, vegerandina ew kujmê qerî ku bi weberhêner û xwedan kompaniyan hatiye dan. Ya pêncê, rawestandin û nedana mûçey bi tevaya wan kesên ku bi awayekê neyasayî hatine xanenşînkirin. Xala şeşê, Êketiya Fermanberên Kurdistanê wesa dizanît ku biyav û sekterên din zor in ku hikûmet dişê çaksaziyê tê de biketin û dest bo mûçê fermanberan nehête birin. Beramber vê karvedana pitiriya dever vegirtîn, Hikûmetê bi zavkirîn rêkên çareseriyê baştir bikin. Ji wan jî lîjneyek ji layê Wezareta Navxwe hatiye pêkînan ku pêdaçûnê bi lîsta mûçeyê da bikin û bi rêjeyeka kêm mûçeyê yê hêzên navxwe helbigirin ku digel erkên hêzên navxwe da biguncît û û di van rojan jî da rûy nexarê û bo heyva bihêt mûçeyê wan dirust bikin. Di rûnkirinekê de hatiye, herwesa Wezareta Darayî û Aborî agehdariya tevaya mûçexorên Herêma Kurdistanê diket ku kar bi rêzbendiya demê dabeşkirina mûçeyê dam û dezgehên hikûmeta herêmê nehate kirin bo heyva kanîna duyê ya 2016 anku her wezaret û desteya ser bi hikûmetê ve hindî zûytir lîsta mûçeyê xwe berhev biket, li gor sîstemê nû dişên seredana gencînan bikin li dîv wê rêja ku hatiye diyarîkirin bo helgirtinê mûçeyê werbigirin. Her wesa di ragihandinekê jî de peyvdarê hikûmeta herêmê radigihînîtin em rijdîn li ser kêmkirina mûçeyan. Belê bîneran dubare spas bo hevkarê gelek hêja ku herdem gel me de harîkar Mehdî Mehêdî û xwendina vê raportê. Ez barim du peywendî di gel me de ne. Evîn Xan kerem ke. Alo. Evîn. Belê. Fermo bernameyê vedeng di xizmetê de ye. Belê ez destxweşiyê li te dikim û silav û rêz li min arasteyê te û teva karmenda bin. Ez destxweşiyê li te dikim ku piçekî ev şeve xemê bi me fermanbera bi revînî ez nizanim di çawa peyvekê hejî te dikim. Tu ji herî kêfa bû min masterê destxweşî bo te û bira lê sehêla peywendiya. Spas bi navê hemiya vala xweşhal im tu beşdar. Kerem ke. Belê kekê Dilovan destxweşî bi te dibare û babetê te jî babetekê zêrîn e. Bi rastî ez nizanim hindî hin keyfa min a hatî. Rastî çi nema li bîra min jî dibêjime te babetê te jî ew jî rewşa me fermanber e. Kekê Dilovan ez jî bi xwe xwe bêjim ez wek fermanber ev e heyv û heşt me mûçe wergirtî û ez kirêdar im jî ev e sê heyva min heqê kiriyê nedaye. Û ya duwê jî tirumbêl in. Heyvane ez a 50,000 dolar tirumbêl heta ez biçime dewamê dê me ve. Û heqê karebe ye, heqê avê ye, kareba dî ye. Yanî ez nizanim em hêvî dikim hikûmet. Xwe lelkê te xudan mûçê me yek nêvî girî başe ew nîva mûçê ez cime çine dime diçim. Başe yanî hindek gayê çayn diçê mûçekê çayn bila mûçê wan pê te vêtin dîwar ka hove hove yanî ez tu zanim bawer bike ya wel min hatî heta heftê geştê heta heftê yanî ya wel min hatî ya ji hed dî borî. Evîn xan. Evîn xan. Belê. Tu weko fermanberek te amaje bi kirêdarî, îştîrak, dîsan nîvmûçeyî. Daxwaza te çi ye? Tu tu çi pêşkêş dikî? Aya baykot bête kirin yan jî hikûmet planekê planeka baştir hebe? Te çi pêşinyar hene bo hikûmetê? Belê kekê Dilovan ez hez kim ya ji min ve muzahara û ma muzahara çi pê ve ne. Belê. Ez hez kim hikûmet kita xwe da yanî Girtina arişidmer, arişidmer bibita xudan. Ne kesên ho berî ve haş êdî xwe tînê herbitin. Yanî kîriyê xalî yanî keve gavê tê were qet were qe heqê kîriya xalî ez a tim. Ez wê kîriya xanî ji kî ve bîn me derê. Ez a 50 derê bime siyarê ez wê 50 derê ji kî ve bîn me derê. Yanî ji bilî mesrefa malê xanî ve. Belê Evîn Xan ji Zaxo gelek spas ku tu digel me da beşdar bûyî, pêviye rewşek baştir, jiyanek bextewertir. Nesrîn kerem bike. Alo. Belê kerem. Sax bî, selamet bî. Destxweşî li bernameyê te dikim. Spas, kerem bike. Yanî ser vê qeyraniyê re yanî heta niho kartên mobayla 6.5 e yanî boçî yanî yanî boçî ew jî erzan yanî xelkî feqîr e û qeyran e yanî ser vê yekê re yanî gelek yanî giran in. Belê. Nesrîn. Belê. Babetê evroke rewşa fermanberan û planên hikûmetê. Eger tu fermanber bî yan jî kes û karekî te fermanber bit, rewşa wî çawa ye, daxwaziya wî çi ye ji bo ku em bişên bigihîne cihên berpirsyar? Ya min bes ev bû min got Belê Nesrîn. Yanî ez bes ya min ev got nabû min got dibêjim. Belê Nesrîn ji Elqoş gelek spas ku tu digel me da beşdar bû lê bi tenê bo ronkirin. Ez bawer im beriya çend roja Wezareta Veguhastin û Gihandina Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar daye bihayên enternêtê û hêlên veguhastinê bihêne kêmkirin. Lê eger hat û kompaniyek vê biryarê bi cih neyînit, pêtiviya pê rabûn bêne wergirtin jê. Eyhan Kerem ke. Demê te baş be, demê kanalê we jî baş û ez destxweşiyê li bernameyê te dikim. Gelek spas kak Eyhan, xizmet dane. Kerem ke. Belê, ez hêviya min ew e ku hikûmetê me dest bi sîkê de biketin ku kontrolê ser sîkê me biketin. Sîk ya giran e, heqû mûçe nîne we vîdyo qeyrana vîdyoyê bes sîkê me nîne yanî çi kontrol ser nîne li hikûmetê ve. Ez hêviya min ew e ku kanalê we ku hikûmeta me dest bikete nav sîkê de sîka. Kak Eyhan. Belê. Bo zanîna cenabê te, hefteya borî babetê me eva bû ku sî giran e çawa dê erzan kirin. Me gazinde gihante civata parêzgehê gote me bazar azad e. Hikûmet neşêt fişarê li çi kesî biket ji bo ku tiştî erzan biket. Lê her kes û wijdana xwe. Belê. Eva bi me hate gotin. Eger te derbarê babetê ev rû tiştekî dî hebit xweşhal im. Belê erê wela sivîdon jî ji hikûmeta me ku vî nexşeyê ku mûçe fermanberan tek zêdetir lê biket yê heyî îcara xanî ku 300,000 e yê heyî jî 400,000 heta 400,000 det ku û şinîko ve tu bê bîte 500 bîte 400 û nuka birê xwe ez we dibêjim 450,000 wergirîtin. Belê. Vî nexşeyê dewletî 450,000 we sivîdon ji hikûmeta me ku goranxoriyekê tevlî biketin bo fermanberên me. Belê Kak Eyhan ji Qesrokê. Gelek spas hêviya berdewamiyê. Kak Îdrîs kerem ke. Belê dem baş e Kak Dilovan. Baştir. Serkên bernameyê te. Sax bî hevalê berdewam Kak Îdrîs. Ben çi pê nebe rewşa ferman bera pişek kiştî em hemî dibînin yanî hêla aloz e ya heke dibêjin barekî giran ser millet xelkê ferman ber. Belê. Hikûmetê jî heta wekî em nabêjin çi plan nîne lê plana wan li ser de îrade pê dibîtin. Yani Çawa? ez ez tu qenaetê de ez wek welatêkî Kurdistanî. Belê. Min ez law tu babetî digihem. Eger bi diristahî hikûmeta herêmê bête ser xetî û bi taybetî partî û yeketî Belê. bi diristahî îrade hebî di van her du hizba bawer bike ez min qenaeta heye 100% şên vî barzûxî biguherin berev başiyê. Kak İdrîs eger kurtî bêjî çawan îrade hebin? Nîne. Çawan îrade hebin? Elo. Kak Îdrîs, eger kurtî bo me bidî diyarkirin, hikûmetê çawa îrade hebit, yanî çi bikin? Îrade Seyda ek belê en mûçeyê belê fermanberê bin dîwara belê fermanberê bin dîwara hikûmet îlan ket û bi cüret û pêrekî bişte eve 10 sal em ê maaşê dêne te belaş û elaş em te hesen jî belam kerem ke here mala xwe maaş kê ve nîne. Xwe çiketin. Yekê xelkê Êk êk yê silbî tim mamosta dê dilê hezara xweş key. Yani bila dilê me nemîte çend kesekî gendelçî ve çende parê du maaşa we didin û maaşekî bo danay fermanida danay misteşar û danay xebîr û danay mudîr am û rojekî dî Doktor Îzzet Sabirî destxweşî lê dikem gotî 252 rêveberê giştî xanenişîn kirin gotî êk tenê ji rojekî mudîr amakî nekiriye. Heyda eve me me zê tem zê bidine sîstemî. Eger vî vî miletî ser sîstemekê dirist pajûn miletê bi xwedê dê kete ser tikekê dirist û xwe me mişkilek de mîtin. Belam heta vê gavkê pauza ye, pauza îdarî ye. Me planek hikûmetê planeka stratejî ya rêkxistî me nîne. Heta vê gavkê xelkek yanî wê rojê doktorekî gotî me çi hikûmet nîne gotî doktorê camîê jî bû gotî gotî hikûmet hema sa rotîna bi rê ve çî. Mane wê çi ye ku siyasa serwer nîne. Belê Kak Îdrîs ji Bagêra gelek spas bo xalên te amaje pê dayî. Kak Barzan kereng ke. Rêzekim. Kak Barzan. Belê êware baş birayê birêz. Êvar baş serçav e kerem ke hevalê berdewam. Zanî birayê birêz dest xweş bo cenab dest xweş bo tewereket hîwayê berdewamî û serkewtin bo to û bo kenaleket. Spas bi navê hevala jî. Zanî birayê birêzim eger ema do perê rêz û îhtirama min hikûmetim nîye eger hikûmetim hebêt eger hikûmetim hebêt û îradeyek hebêt cûreteyek hebêt sê tişt li welata zor giring e. بە پلەی یەکەم گەڵی یانی خەڵک بە گشتی زۆر گرنگە بۆ حکومەتی خۆی دووەم پارە سێیەم چەک ئەگەر تۆ لە هەرچی ئیچیکی ئیختیار کەی دەبێ گەلت پێ مهمتر بێ لە چەک و لە پارە بەڵام لە کوردستانی ئێمە زۆر بەداخەوە پارە لە هەموو شتێک گرنگترە لە چەک گرنگترە لە خەڵکەکە گرنگترە یانی ئێمە دەبینین خەڵک ئەفرۆشێت بە سوخمارات چەند فلسێک یان چەند کەسێک ئەم وڵاتە بەڕێوە دەبەن. ئەگەر بپرسی لە من چارەسەر چییە؟ یانی بەیانی ئەم موچەی ئەم موچەی فەرماندەیان کەم کردۆتەوە. یانی ئێستا بەیانی ئەگەر من بم بە سەرۆکی حکومەت یان ئەم کوردستانە بەڕێوە ببەم ئەڵێم کاکە چ کەسێک ئەم بڕیاری دەرکردووە ئەوەی پارەی لای پاشکەوتی کردووە حکومەتە ئەو حکومەتە حکومەت نەبوو چونکە ئەو کاتەی کە ئەمڕۆ کە ئەم بڕیارە دەرچووە پەڕلەمانم نییە ئەگەر پەڕلەمان و سەرۆک هەرێمم نەبێت حکومەتمش نابێت یانی بەیانی ئەگەر من سەرۆکی حکومەت بم پارەی خەڵک هەموو لە ناو دەچێت. چارەسەر ئەوەیە بە کورتی و موختەسەر موفید قسە هەزارە یەکی بەکارە ڕێز و احترام بۆ هەموو حزبەکانە موختەسەر یەکێتی و یەکێتی و پارتی جورئەتی ئەوەیان هەبێ خەڵکیان لا پیرۆزتر بێ لە پارەکە پاڵ دیوارەکان پێشمەرگەکانی پێشمەرگە ڕێز و احترام بۆ پێشمەرگەکانی لە بەرەی جەنگە کە پێشمەرگێک لە کەلەپچی حەسکە ناوی سەت نەفەرت بۆ لە سەرا سەری بادینان حەسکە ناوی 1000 کەست بێنم یەکێتی و پارتی هەزاران کەسیان هەیە چۆن دەوام دەکەن 10 ڕۆژ بەردەوام 45 ڕۆژ لە ماڵەوە یانی ئەمە پێ ئەڵێن پالدیوار بە دەهان کەست بۆ ئەینۆ ڕێز و احترام بۆ ئەوان و شوان بە دەهان کەست بۆ ئەینم بە بەڵگە بۆتی دەسەلمێنم مەسئولم بە قسەکەی خۆمە بە پلەی عەقید و موقەدوم و خانەنشین کراوە لەبەر خاتر چی لەبەر خاتر یەک شتێک بەیانی دەنگیان پێ بدەن من دەلیلت بۆ ئەینم بەڵگەت بۆ ئەینم بەعسی بووە ڕەفیق حزبی بووە ئاغا بووە مستەشار بووە ڕێز و حورمەتم ئەمڕۆکە خانەنشینی بە پلەی ئاغا ئێستا ئێستا لەم لەم بادینانە چەند کەست دەوێ بە ڕاتبی ئاغاتی وەردەگرێ ڕاتبی موختاری وەردەگرێ من نازانم ئەمە لە چ قاموسێک و لە چ حکومەتێک و لە چ یاسایەکە بەلێ کاک بارزان ژێ کەلەکی. مادام پەرلەمانمان نەبێ یەک شتێ چارەسەرە. بەلێ کاک بارزان ژێ کەلەکی گەلەک سوپاس کو تە ئاماژە بخالێن گەلەک گرنگ دا لە گۆری ئامارێن بەردەست مە ئەم دێ دانوستاندێ باشتر سەرکەن کاک عەبدوڵا کەرەم کە. ئەلۆ ئێڤار باش کاک دلۆڤان چاونی باشی؟ ئێڤار باش سەرچاوە کاک عەبدوڵا کەرەم کە. بەلێ دەست خوشی کاک عەبود گیان من سڵێت و مستەفای بەرنامەی. سوپاس خزمەت دانە. بەلێ ئەز بۆرێ مە تەوەل سەر فەرمانبەران مانە. رەوشا فەرمانبەران و پلانێن حکوومەتێ. باوەڕ بکەم وەلێ گورێ کارەبا مە ژی چوو بە سەر چەند من مشکداری ژی کرد. ئەڤە ئێکش ئاریشێن ڤی وەڵاتیە. بەلێ. ئەکید. بەلێ هەلبەت لە قەیرانێ. بەلێ. سپێشەکی دڵخوشی تەوەرێکە دکەم تەوەرێکە جێ خودا سەرکەفتی بی ئینشاللە. سوپاس. بەلێ هەلبەت لە قەیرانێ باستی گەلەک کاتێکن خەلکێ کریە ڤێرە شین حکوومەت را بیت پێگەندەلیە ببیتن ڕەبۆ مووچەی فەرمانبەران تایبەت مامۆستا کرا نیف مووچە ڤێرە ما گوناحا مامۆستای چیە شینان حکوومەت را بیتن ڕێک پێ بندیاور سەر دیوارە بیتن گەندەڵکارە ڕا دەستی دادگەهێت بێتن ئەو ڕەبۆ مووچەی فەرمان. کاک عەبدوڵا. Ez bawerim peywendiya wî weko kareba a kirêço. Kak Mihemed kerem ke. Kak Mihemed. Eger dengê min bigihe. Başî barêzim. Sax bî silamet bî kak Mihemed. Kerem ke. Welaî barêz ew ew binemala ewende fermanrewayan xirab kirdiya li Kurdistan. A. Çawan? Kî şêk? Ewende xirapiyan kirdiya êsta bizane biro Mêrgesor. Ewey Barzanî hemû qesr û qusûr. Elo. Kak Mihemed. Nizanim arîşekê têla peywendiyan de heye heval hewl bidin çareser bikin. Belê bînerên hêjayên bernamê vedeng weko her car me viyaye ku em amarên baştir, zanyariyên zêdetir pêşkêşî wan berêz bikin ji bo ku rewşa herêmê baştir bihête fêhmkirin. Hêjan em dê evro hewl din ku jimara mûçexoran, ewên ku fi'lî, ewên ku wek amaje pê hatî yên ku kar nekin, xaneşîn, dîsan ya ku gelek giring em ê behsê dermaleyan kin. Pêştir jî me amaje pê dabû ku Wezîrê Çandinê û Jêderê Nav ez barim peywendiyek dît gel me daye eger berdewam bi. Belê kerem ke. Kak Zerdeşt. Demê te baş. Baştir serçava kerem ke. Bira gelekî dibêjin ziraetê biçînin. Hema wê pêş bînê dikin ka dê sala kî di genimî xirê kirî. Kî di genimî cotyara we jî tişta heqê 2013 14 15 nehatiye. Belê. Hema min gotin me tamate ji çend hebin û rêzin kî dê kirî. Pa îlac çi ye kak Zeredeşt? Tişto kalê me bişte kîrê. Pa çi bête kirin? Rewşa moçexora jî tu yê dibînî rewşa fermanberan pênc heyva carek e. Mesela moçexora hikûmetê welê kir çend amir kiriye çata xir xir emî do rayîdin. Çend ev hunermende xir emî do rayîdin. Xelk xir mala xwe xaneşîn kirî sada hezar kes nekin vê moçexirê diletin. Bila moçe jî da bay maqul ne du melyonê sê melyonê şeş melyonê 20 melyonê heft melyonê pênc melyonê. Her çar sala carekê kursî kir perlemanê dine guherî sed kursî kin. Şeş meh nexwana şîn bît. Çend salekî ku dozê herêmê xir de biba çî. Rast e. Pêtiviya cihên bît perleman bît em zey de bila bîte perleman bila min çêdene da şexsê xilas ke pişte savaş bi xwe berê. Bo me me meclis muhafıza dê bibe çi be çî kursî bi me dane ka çi ser bi me. Zêde mesafekî zêde bes yê eber me zêde kirî demê te minî baş. Gelek spas kak Zerede ji Duhokê te amaje bi xalek gelek giring da. Em dê hewl din ku ev bite êk jê pêşniyarên bernamê vedin ji bo aliyên peywendîdar ku ew kesên perlemantar, civatên parêzgavê çine di postekê de demê ku mafê wan ê yasayî çar sal derbas dibin zivirine heman kar. Rastî jî ev êk ji xalên çareserî ye. Çunkî her ewî amaje pê da eger vî destûdarî bit û heta çend sal dî mîzaniya Kurdistanê hemî têra perlemantara û civatê nakit. Eve xalek gelek giring bû ez destxweşiyê li te dikim. Belê bîneran komeka peywendiyan hatine lê ez dê hewl dim hindek amaran pêşçav bikim da ku em danostanê ser van amaran bikin me zanyarî baştir bin. Wezîrê Çandê Çandin û Jêderên Avê diyar kiriye beriya çend heyameke milyonek û 400 hezar mûçexur li Herêma Kurdistanê hene. Milyonek û 400 hezar. Demekê de jimara kinciyên herêmê 5 milyon e. Ji wan pênca dibe 2 milyon zarok bin kêmtir 16 saliyê bin. 3 milyon mirova milyonek û 400 em şên bêjin ewên ku mafê dengdanê hey ewê 16 saliyê pitir sadê 40 ta 45 sadê moçexor in. Nîveka Kurdistanê moçexor e. Lewra jî rewşa fermanber û moçexoran vî awa ye. 700 û ji koma milyonek û 400 a 712 hezar moçexorên fi'lî ne. Ewên din xaneşînkirî ne wekû hîn dibêjin bindîwar in pirêkên neyasayî pirêkên her rêkeke hebit hatine xaneşînkirin moçeyê werdigirin. Lewra jî ev rû barê giran keftiye ser milê wan kesan yên ku fi'lî 712 hezar in. Hêjan ji koma wan fermanberên ku dermala em ê amaje pê din, heyvane 248 milyar dînar dermalên giştiyên sercem mûçexorên herêmê ku mûçê durist 764 milyar dînar in. Heyvane Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêtivî 764 milyar dînaran heye da mûçexorê da milyonek û 400 hezar kesan ratib bikin. Demekê de dermaleyên wan 248 milyar dînar in. Lewran eger wekîn amaje bin ev bin dîware bihêne kêmkirin, sîstemê heval Zeredeştê amaje pê da perlemantar civat. Zivirneke ser karê xwe dê dê bar siviktir bit. Dîsan sercemê giştiyê wezaretên medenî bo êk hevê ku dermalet hête mezaxtin mûçe ve 354 milyar dînar in. Ew wezaretên medenî ku pitiriya wan ew in ne eskerî, şarewanî û dîsan civakî ew in. 354 milyar dînar in. Mûçê Kak Mihemed ez barim ji Şeqlawa dubare peywendî kir. Kak Mihemed kerem ke. Başî barêzim. Sax bî, kerem ke. Barêze qeyran bes li ser feqîrê, li ser fermanbera. Xo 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 qeyran li ser kurî serokê herêm niye. Serokê herêm kurekê qeyraniyê ye. Li ser hukmî Kurdistan Melîkî ye. Bab, kur, biraza. یانی ئەوە مەلیکیە ئێستا بزان بڕۆ تەماشای کە ئەوەی ئەوەی بنەماڵەیە هەموو دەوڵەمەندە بڕۆ مێرگەسۆر هەموو قەسر و قسوورە لە مێرگەسۆر ئەی بۆ زاخۆ وانیە دهۆک وانیە سلێمانی وانیە بۆ مێرگەسۆر ڤێلای وای لێکراوە بای 50 سەد دەفتەرە چونکە ئەوەی بنەماڵەی جەمەدانی سوور نەبێ لەناو پارتی نایخوا دەبێ جەمەدانیەکەس بەس ڕۆژێک دێ ڕۆژێک دێ هەموو دەدرێنە مەحکەمە. کاک محەمەد جێ شەقڵەوە کاک محەمەد ئەگەر دەنگێ من بگەهت بابەتێ ئەڤرۆ ئەم دێ هەوڵ دەن ڕۆژێکێ سەر سیستەمی حوکمڕانیێ ژی خزمەتەوە بکەن لێ بابەتێ ئەڤرۆ ڕەوشا فەرمانبەران و پلانێن حکوومەتێ ڕەوشا فەرمانبەران بچ ئاوا چ بێتە کرن ژ بۆ ڕەوش باشتر بن. نزانم ئاریشەت پەیوەندیا کاک محەمەد و هەندە هەواڵە دایە گەر لێبورین بە بەلێ بینەران هەر وەک me amaje pê day ku mûçê sercem wezaretên emniyên Herêma Kurdistanê bo êk heyvê, wate heyvekê ka çend bi wezaretên emnî tête dan wek Wezareta Pêşmerge, Wezareta Navxwe ku du wezaretên herî têr fermanber in. Heyvane 331 milyar dînar bi wezaretên peywendiyek dît gel me dest barim. Elo kerem ke. Alo. Belê kerem ke. Kak Oman. Kak Oman. Belê bira başî. Sabi selamet bî kerem ke. Ez destxweş jî li bernamê te dikim. Spas di xizmet dane. Bira mesele tu zanî vê gavê mesela serekî parleman e. Çawa? Eger Parlemantor hemî rîna xwarê ser cihê xwe û her tiştekî dirist edalet birêve bibin, çi qeyran û ma çi qeyran namînin. Destê ji parlemanî berda yê têr bîn dê şinîka rîna xwarê şinîka referandomê û niza çî û çî dêkin û li malê dixwe. Ev tişte nîne. Vê şebê dengê xwe ya dayî van parlemantara da bi wana şol bikin. Ne biçin malê rîna xwarê. Yanî tu bo vê rewşê Parlemanê Kurdistanê kêmtir xem dibînî? Kêmtir xem e û gelek gelek Çi bikin? Yanî bi dîtina te çi pêngavê bavê parlemantar? Kak Oman. Belê bira. Te parlemantar tu dibêjî kêmtir xem e. Dîtina te çi pêngavê bavên, çi karên cidîtir bikin ji bo ku rewş baştir bibit? Eger em her çend hizb destê xwe bikin têk da û birayînî şol bikin edalet ez li wê barê me çi kêmasî û çi tişt û çi qeyran namîne li Kurdistanê. Belê kak Oman ji qeza Zaxo gelek spas ku tu digel me de beşdar bû. Kak Abdullah ez barim carek dî ji Akrê digel me de. Kerem ke kak Abdullah. Êvar baş kak Dilvan can. Sax bî selamet bî kerem ke. Xoşhal im tu peywendiyê dikî ve. Haliyê min rate birîn. Belê kerem ke. Belê li sebaret vi qeyranê. Belê. Xuda ez xwe dibêjim eger hikûmetê bivêtin kêşa kêşê çareser ketin bila sîstemê Quranê peyrev ketin anku karînana edaletê di nava welatê me de. Nexwe mesîrê me jî gelekî dîr nîne li Tûnisê û Misirê heta dawiyê. Bi vêre mamosteyê çi gunah xwe nîne. Şîna hikûmet rabêtin bila gendexara çareser ketin bila mûçê fermanber e vê 4 milyon 8 milyon bila kede 2 milyon. Bez vê re dixwazim ji hemî mamosta û hemî fermanberê hêja. Hêvîdar im dergehê di xwendina nehêne girtin, çunkî bila em mûçê xwendina xwe nedêne mûçê çar pênc heyê veka çunkî ev bike me daxwaza dewletekê dikin. Tenê hêvî me ew e hikûmeta herêmê rast e hikûmetekê demokrasiyê tey bez vê de em jî biçek hevkar bin gel hikûmeta xwe. Daxwaza me ew e hikûmetek gendelkar aşkera biketin nek bê tişt mamoste dest biketin. Dawiyê bila bo mamostayê bînin ne ji destpêkê. Belê kak Abdullah ji Akrê gelek spas ku bo cara duhê te peywendî li gel me da kirî. Bînerên hêjayên bernamê vedeng ez bawer im em û hîn pêk ve dê bîneriya. Çend boçûnidiyên welatiyên Herêma Kurdistanê kin ku bi rêka hevalê hêja peyamnêr Hatî Samî ve hatîne berhevkirin, eger piştî vê telefonê ew dîdar berhev bin. Kak Şîmal kerem ke. Kak Şîmal. Belê dem baş. Baştir serçava kerem ke. Azizî birayê herê bi zehmet ewa mesulê me yê parlemanê heke bizivir newe ez bijim qeyrana me dê dirêj bîtin. Eger perlemantar bizivirin. Belê ez bijim şûlê me xir dê çareser bin. Çawa dê çareser bin? Yanî wextê berî perlemantar bêne derêxistina serokê perleman demê ku kar jî dikin her qeyran hebû yanî çareseriyek dî heye? Xwedî pa ez bijim eger ev zivrîtin yanî çareserî jî dê hebin. Kak Şîmal. Belê digel te me. Eger te çi tiştê dî nemabît spas bo te ku tu ji devera zimar peywendiyê digel me de dikî hêviya berdewamiyê. Eger peywendiyek dî digel me de bit. Kak Nizar. Elo. Belê kak Nizar. Çawanî baş î? Sax bî selamet bî. Kerem ke. Elo. Kak Nizar dengê te baş ê digehet. Eger tu guhdar bî rewşa fermanberan û planên hikûmetê te çi tişt heye komenta te? Ez nizanim diyar e arîşe hêj di têla peywendiyê de ku deng dirust nagihete kak Nizar hêvî ye eger bixwaze dubare peywendî bike. Eger peywendiyek dî ser hêlê bir. Kak Mihemed kerem ke. Alo. Belê kerem ke. Belê sebaret bo tewereyê. Belê. Biraderek li Şeqrawî peywendî bi êwe kir. Bi rastî qisê zor baş nebûn. Kak Mihemed beriya ku tu boçûna xwe derbirî. Her çendî min amaje pê da ku ji tewerê babetî derket, lê ez naxwazim tu bersivay bidî çimkî babet ev ro rewşa fermanberan û planên hikûmetê. Rêz bo her kes û her aliyek û her kesekê xizmeta vî miletî bikit ev e Armanca ve deng û kenalê Badînan Sade. Weko di her iktidan boçûne. Bes eqsana li qazancê me nîye peywendî ew ferqê cudayî Barzanî bi Soranî û her çî û Badînî ew fer ew tefreqa duanî ye. Ew boçûna wî bî ez dixwazim tu pitir ser babetî çimkî min ew jî ket kir min nehêlat boçûna wî ji babetî derkevit. Kerem ke. Heger te ser babetê ev ro tiştek hebit. Li ser li ser babetê qeyr qeyran ya. Rewşa fermanberan û planên hikûmetê. Fermanberan baykot kiriye. Aya eve çareserî ye? Di çi rewşê te guherî? Na wala çareserî ne. Çareserî wê ya wezakê ça bikin bi hemû leye. Belê. Eger te Wezaî wezakê ça bîlo li bi pêşmegê li ba wezayî li ba ew şereyî. Belê Kak Mihemed ji Tilisqof eger te çi dî nemabit ez destxweşiyê li te dikim ku te peywendî kirî. Bi hêviyê jî ku her kes me bi azadane boçûna xwe bi der birit lê li gorî etekêtên rojnamevanî û yasayî û rêz li her kes û her aliyek ku bête girtin. Babê Tariqî kerem ke. Alo, bira çi hal e baş î? Sax bî selamet bî kerem ke babê Tariq. Serê te sax bê tu Xwedê ji we razî bî. Destxweşiyê destpêkê kanalê we dikim ê berêz. Di xizmet de ne spas kerem ke. Ezîzî ezîzî û sebaret bo vê qeyranê Berî her tiştekî em rêzê teyne şehîdê xwe yê pêşmergey, pêşmergê qehreman, seriyê cebhata û heta ev rûke jî yê şerî ken. Belê. Û înşallah Xwedê Teala emrê wa dirêj ket, temenekî baş jî bide te wa em dirêj nakin jî. Bes em Kurd în em hemî birayê têkî. Belê. Cewazî navbeyna me û xeyrê me de yê hemî erdê, her Kurdeke take cîhanekê. Înşallah. Yê hebê em hemî birayê têkî. Belê. Ew ê ya tu wê jî qeyran tu vê hikûmeta me destpêka wê li hidûdê me bigrît ev porê me yê derkevî çi lê têtin ev porê tucar berd heger heger nokeyî çend tazî Sûriye tîne ev poreke tesîre miletî diket. Ev Sûriyet me Kurdê me li vêre şûr ken rojê kempê kempa Hevlêrê û Silêmanî û Duhokê rojê 10,000 ji kempa tehwîl kine Li Sûriyê qir tehwîl dî dura me eve kar têkirinek çi bîtin ser miletî. Ev para nabînîtin. Em nabêjin ku kes nede te şûnî. Nexêr bes tu vêt hudûd bête girtin, tu vêt pare ev parê me bihête zafkirin. Eger ev pare nederkevît ev qeyrane namî. Dewêk ya duwê jî perlemantor baş e me dengê xwe dane perlemantorê me çi dikin wêrê. Baş çi dikin ew ne ne serwaye ew nike ox bin dergen vêca nehişnî ku her êk. Bo min rîte xwarê mala xwe wellahî hikûmet e ne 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 hikûmet e. Eger tu tu got were rîne xwarê mal ew ratibê te bila hikûmet nede te te bila 5 milyon ka 6 milyon ka 10 milyon ku çet wergirî ew qitayên erdî te yê dirîn xiraka teslîmê hikûmetê bike ve xir bo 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 hewlatiya bo pêşmergeyê moçê bo çê hemî Kurdistanê dê derkevîtin. Ji hev ev meseleyê dosta birayê min eger ji serî dest pê neket ha ji ser feqîrî ma di çi bî feqîr ma çi heye tiştek nîne. Em ewî kirê dar in pêşmerge 501 hezar e wergirî hindek 600 in hindek 700 in ema xwedê qebîl nake ema tu bêtî ratibê ewilî yê pêşmergeyê zêde ke. Yê mamosta jî ew jî sehbêt bet ew jî xizmetekê dike yê ev biçîke heger destpêka wî heger nexînîtin û nezanîtin Subahî baş tu ders ev ne destê medresê ev ev tişteke jî ne. Belê babê Tariqê ji Evrîkê gelek spas bo boçûnê te yê ciwan, gelek spas bo wê henasa te ya pirî pêkve jiyan pêviyê ku nimûne zor bin. Kak Eyhan kerem ke. Kak Eyhan ji Şingal eger dengê min bigihe. Êvar baş. Êvar baş serçavek kerem ke. Çi hal e baş î? Sax bî silamet bî. Kak Eyhan rewşa fermanberan, planên hikûmetê. Êvar baş. Sax bî silamet bî dengê te baş ê digihet. Ez guhdar im. Wela pirsa me me diya yanî em mûçê fermanbera weke mihelmana ê pêşmergana yanî terxan kirban çunku ev arîşeka yanî gelek derve çina derve welat sebeb e. Çi bête kirin? Arîşe heye, qeyran heye, rewş diyar e. Plan çi ye, hikûmet çi bikit rewş baştir bit. Em li çareseriya bigerin. Xwedê plan weke gotî evel ber parlemana weke ew lazim planekê dane û ji bavê arîşe nav civakê bizane. Mana? Belê kak Heyhat ji Şingalê gelek spas ku tu beşdar bûyî hêviya berdamiyê. Kak Mihsin kerem ke. Dem baş canî başî kekê me xweş tibî. Sax bî selamet bî kerem ke. Ez zor spas sebaret babetê te dibêjim. Belê. Çareserî ji mêje me bo dîtî û me çareseriya ray kirî. Me bo çi dil çareseriya gerînê kî. Ka çi çareserî em jî guhdarî bikin. Çareserî nîvekê ji me çûn ketine ava xendiqîne û nîvî bûne ma bila ratu dirist bênîtî. Nîvek xendiqî? Di ava de xendiqîne ma ava diba dirist bila tenêtî. Eve çareserî ye? Bonê ku ew ê çûn xendiqîn ma ne xwe fermanber bûn û pêşmerge bûn û hewlatiyê Kurdistanê bûn. Rastî eve cihê dilêşî ye ku ku xelk berev handeran biçit û bixendiqit lê em dixwazin di welatî de rewş baştir bi. Çi bête kirin ku rewşa herêmê baştir bit? Hikûmet, plan. Hikûmet heger hikûmet destpêkê ratibê yê berpirsê mezin kêm ke paş yê fermanberekî yan yê belingazekî dê rewş dirist bît. Bes heger ne dê carek xwedî em hemî berê xwe dayîne Ewropa dê mîlekî me xwe bixendiqin. Kak Mihsin tu digel vî xiştêniyê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê belav kirî ku pirêjên jêk cuda mûçeyî nayê xwar. Tu digel vê çendê yî? Ez digel hindê me wextê kêm kirî ber bila tiştî di bazarê jî de kêm kin. Bo nimûne em pêrê karebê kiriye 12,000 dînar li Silêmaniyê bi 6,000 dînar e. Bo çi li Duhokê bi 12,000 dînar e. Bo ji paran ev kire 3,000 madem kes deyî nake. Belê. Bila tiştî bîn te xwe û heqê karebê yê avê bazarê de bo nimûne tu biçî qemîsekî kurdî serî nike 20,000 û bêştê te divêt nevê dê 5,000 û firoşî ez gel hindî me. Bes heke her qemîs çû 40,000 e û meaş nîvî bû ez gel hindê nîm. Belê kak Mihsin ji Duhokê gelek spas bo boçûna te cihê rêzê ye. Dayika Reyanî kerem ke. Babê Reyanî bi lêborîn ve nizanim arîşa dengî jî heye ez hêvî dikim ew jî ne bite qeyran. Kerem ke. Ez ba xêr be dem baş. Dem baş babê Reyan serçava kerem ke. Êvar xêr êvar xêr. Êvar bixêr serçava bernamê vedeng gel te kerem ke. Ev qeyrana li ser ser Herêma Kurdistanê hatî. Belê. Ev qeyrana ser me hatî li ser Kurdistanê hatiye ratibe. Belê. Çi bikin? Ev ratibe dê çend tesîrê dayra kir. Xaric Ewropa pazarata li Ewropa ne ratibê Kurdistanê tîn ev ratibê wan heram e. Belê. Ev ratibê çine Ewropa ne hindek li Ewropa ne. Belê belê. Hindek li Ewropa ne pazareta li Ewropa ne ratibî distînin. Ev ratibî wan bila qetex kin. Hezareta ne bin dîwara me bin dîwara Duhokê dane li Zaxo ne li Erbîlê li taksîya şor dikin û ratibî distînin ev ratibî divanê soza xir heram e. Belê bavê Reyan. Diyar e TVya Babê Reyan gelek bilind e dengê wê ji lewran dubare evî dî spas bo Babê Reyan jê dihokê digel me de bû. Elo eger peywendiyek dî hebit. Kak Pêşwar. Elo selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah. Kerem ke. Osman Musluman herkî gete da xew. Pê xoş im, kerem ke, serçava. Ez hez kem ew telefonê bo te ket piçek bila aqlane telefonê bo te ket ku Ez jî ez pê emê dînim. hindê nîye ku hinde neî behsî serokî biket behsî hikûmetê biket. Kak Şivan, Kak Pêşwar jê kelekçî. Ez jî hêvîdar im ku peywendiyê bike temam bo çûn wek te gotî bi eqlî telefonê bikin bê ku red fiil bê ku bi tundî çimkî armanca me ew e çareseriya bigerin pêkvejiyanê peyda bikin. Kerem ke. Erê wela ez hez kem yanî tişteke Tişteke bila bi aqlane bê, kurdê me jî bila hinde paşketî nebe, tişteke yanî bi canê xweş e. Belê, ez jî hêvîdar im wisa bit. Kerem ke, rewşa fermanberan û planên hikûmetê. Wela fermanmend îşele di ev serketî û tehemil hebî, tişteke yanî him tehemilî xweş e. Bên, bên firehî. Ha, serkewtin jî. Belê kak Pêşwar ji Kelekçî gelek spas tu digel me de beşdar bûyî. Bînerê nêjayên bernamê Vedeng ez dixwazim amajê bi xalekê bidim ku Vedeng mînberek azad e lê li gorî wê çendê ku li ji babetî dernekevit rêzê li dabû nerît û etekêtê rojnamevanî bigrit. Lewran her boçûneka bihête pêşkêşkirin derbirînê ji xudanê peywendiyê dikit ez hêvîdar im ku Em pitir ruha birayînî û êkdo qebîlkirinê di nav xwe de berceste bikin. Peywendiyek dît gel me de kak Şivan Kerem ke. Kak Şivan. Belê. Kerem ke vedeng xizmetê de ye. Elo. Belê gel te me kak Şivan. Kerem ke. Êvara te baş bîtin mamosta. Êvar baş serçava. Kerem ke. Belê mamosta bi rastî destxweşiyê bernamejê te dikem. Bi rastî bernamejekî ser her çawa bîtin em tên hema piçek acarê dilê xwe bînne derê piçek wekî biçin siyata xwe mirtah kein di rêya bernamê te. Xizmet dane. Hêviya berjewenda giştî em xizmetê bikin. Zor spas bo te mamosta. Bi rastî em ne digel mûçeyê ne. Bi rastî xizmetê mûçe rastî piçekî neyê serkeftiye. Hêviya min ew e Ji serokwezîrî û heta bi têde xwarê dayî rastî pêdaçûnekê sîstemê de bike bi rastî sîstem serkeftî nîne. Yanî bi sekê fermandera ele 4-5 heyva maaş wernegirtîn şirîka sîstemekê danay ev sîstem jî yanî sadê 60 sadê 70 yê li ber yê li ber kuştî baş e 4-5 heyve kirêdar e. Mesela kiriya xwe de. Heqê yanî di çawa kiriya dikanê de ya îcarê de ya karebê de hema eynî tiştî de bin. Ew ê ke duê jî ya pêdiviya çaksaziyê di gendeliyê de biketin, gendeliyê de bikin berpirsê me ne çaksaziyê di moçê fermanbera de biketin. Yanî hema ew bila bila xwe bidane şîna fermanbera baş e dê çawa ew jîn dê çawa pê ratibî şêt meîşetê xwe yê rojane di sîstemê yênî de bi rastî sîstemekî neyê serketiye. Kak Şivan. Belê bira. Eger ez pirsiyarekê bikim tu bi kurtî bersiv dî. Aya vê rewşê ku mûçe ne te da nîv mûçe wek te amaje bide xişte vî dest û darî vê rewşê fermanberên Herêma Kurdistanê daîrê wan dê tûşî gendeliyê bertîl wergirtinê xemsariyê di karî de bin yan ne? Tu pê nevêt mamosta, tu pê nevêtin ekîd ya hey dê hebît berê nû ke hebû xişteyê dirust bû. Ba tu pê nevêt dê dî vî sîstemî de dê ça dê çi lê bar bike dê bike hema gendelî dike milyon ser sadê dê wexta zêde bîtin bi refa meşê pa tişt nabîne derê. Belê kak Şivan ji Duhokê gelek spas bo boçûnên tên cihê rêzê hêviya berdewamê kak Mihemed kerem ke. Hello. Belê kerem ke. Kak Mihemed ji Duhokê kerem ke. Belê nisbet rewşa ya fermanbera. Belê. Eke ez xwe nûke profesor jî bim. Belê. Ez dibêjim ka rewşa fermanbera dê vê rengî bîtin, destê min çareser nabîtin. Re'ya hawlatî cada da. Belê. Tu re'yayî wergirî hîç çareser nîne. Çareserî çi ye? Cihetê cihetê berpirs evî tiştî. Çareser ken. Bes welatî jî beşeke şûyê çareseriyê. Belê. Tu nabînî ku wextê reya welatiyan bête wergirtin babet baştir tête têgihiştin ji bo. Reya welatî bête kirin heta ber dergehî naçî. Bêje bo çî? Belê. Çunkî tu nûçedê çî miracaekê gel tecihetekê hey daîrekê tiştekî. Belê. Tu yê xwe piştrastnînî biçiye wî cihetî daxwaza xwe bi cih bînî. Çawan? Wextê tu ew mesûlê cihekî danayî berpirse şûlê xwe de yê gendel bît, ew ê çît miraceetek te dê wî jî fêrî ewî dike. Diristayî yê dirist jî bît neşêt gereve biçitin. Yanî. Îca divê ew her mesûlê dane cihekî eger yê dirist bît, Diristayî şûlê xwe rê re berd û nûke em tûşî vî tiştî vê qeyranê nedibîn. Fermanberî nedigotî ka ratibê min. Belê. Têgihiştî bira? Belê belê. Vîca hema hebet ez ti careke dî dubare dikem çareserî ne bi destê min e. Ez ji cadê de bêjim ez xwe profesor jî bim. Ew ê ew ê kar bi dest lazim in ew profesor bî da bi şêt vê qeyranê şê çareser ketin. Belê kak Mihemed. Em biranê xwe zehme nedeyn. Ev beromicê televizyonî filan bêvan me sedeha televizyonên teyn. Bes duhukê me çend televizyon hene. Boçî ev bila êk televizyon hebîtin bilanê êk birayê min ev mesela fermanbera bête çareserkirin. Belê. Et paşkewtina mûçê me nîne. Çi tesîrê nagehîn tê. Bila evan sedaha meqerê teyn yê ta hizba xirekê îcar in. Bingehê dît îcarê digêtîn. Ev pare hemî kîrê têt hikûmetê têt. Ev muwazifêt berba meqerê hizbî xirekê hikûmetê wergirin û hizbê jî wergirin. Belê. Bila va çareser kin eve qeyran çê bî. Belê kak Mihemed ji Duhokê ku tu di mayek peywendî bû bi rastî jî te amaje xalên gelek giring da. Lê ez dixwazim tenê wekî serrastkirine ku te xalekê bi wergirtina boçûnên welatiyan babet çareser nabît. Ya merema Mîdyayê Merema Badînan Sad bernamê vedeng ke boçûna bigehîn te aliyên peywendîdar her wek got heftiya borî de çendîn boçûn daxwazî me gihandîne Dilvînêroyî ku yek ji serokên lijna civata parêzgehê û di kombûnan de xal hatîne azrandin ta radekê bûyne beşek jê çareseriyê. Lewran welatî jî beşeke ji vê rewşê ji vê çareseriyê gile û gazindê wan erkê me beraber wê çendê em bigehîne aliyên peywendî de. Wek din boçûnên te gelek rewa bûn. Berpirs demê bête danan divêt ke rastî jî kesê hejî bo cihê hejî bit. Dîsan ez gel bo çûna te me TV bêne kêm kirin, meqarat û kadir û ev evê te amaje pê dan ku komek van dibit heger ne zêde bin lê ne pêtivî ne jî. Bo çûnê te cihê rêzê bûn. Bînerên hêjayên bernamê vedeng ez bawer im wextê min çin Çi xolek jî neman ku ez îzafekê bikim yan boçûneka dî zêdetir bikim. Lewran ez supasiya her kes û her aliyekê dikim ku peywendî bernamê vedeng kirî. Vedeng ji we ye û bo we ye. Her kesê ku peywendî kirî cihê rêzê ye, boçûna wî bi çi reng, çi deng, çi awa bît. Merema vedeng, xizmetkirine ji bo berjewenda giştî. Lewran Du bare û 10 bare dikim. Vedeng ji we ye û bo we ye û dê berdewam xizmeta we kir. Tam û îno hefteyeka dî û babetekê dî rewşa fermanberan baştir bît, planên hikûmetê mukumtir bin. Jiyanek bextewer. Êdî ser parlemanê ku tiştekî bikin bi rastî jî Ya wal qutabî hatî neşid bixînî. Heft sal xizmeta ay paş hatiye. Bila pêşmerge ve serê 13 heyvan ez berokê şerî nebûne. Alo. Televizyon.